Ez ji malbatek dengbêj im. Tune ye ku di malbatên Kurdan de dengbêjek yanî hemû jî dengbêj in. Dengê Kurdan dengekî xweş e. Ez wisa dinirxînim. Lê nêzîka 15 salan e ez di dîwanê de me û ji ber ku ez di dîwanê de bûm bexteweriya herî mezin ji bo min ku kesên ku di dîwana mîna hostayê me em bêjin Resoy Gopala, Şakiro, Mele İsmail gelek gelek navên pir dengbêjan û dîsa hevalê ku rûniştîne dîsa li cem wan rûniştina ku ez di dîwanê stranan dibêjim ew ji min re mîna bihuşteke ez dibêm ku bihuşt hebe li ser rûyê dinyayê ku meriv şagirtê Mihemedê Beyro be. Ez wisa dinirxînim, spasiya dikim. Ez strana kalkê xwe ji we re dibêjim, yeke evîndariyê ye. Lê keneş di bardinê mi got kilîça balê telbiriyê lê telbijangalê tel'emiyê Weylatê qeytanekî sor û spî pê ragirtî daye lê ber'emiyê lê dorkopiyê lê Ber'emiyê Weyla were tiyê vê sibengê ramûsanekê li min kerem ke Ax bi min ji bo xatirê ev çend rojê lê xerîbiyê Ax were lê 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 were lê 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 bexnewayê. Lê keleş ki bardînê mi goroka gundê me derketî lê na çi ava lê na çi ava Weyla mi got şewq û şemalê xwe da zozanî şerevînê bi ragirtî gola nazokê lê ser dilava Weyla mi got xelkê têlî maşiqê mal û hal û temelê dinya ligê ez aşiqê te qîza xelkê lê birik çavay Ax were lê.